Hemû demin we şad bînerin hêja bi xêr hatin bo bernama vê hefteyê ya Kurdvizyon. Temaşevan hêja dem baş. Serokê Îranê Hesen Ruhanî îro çarşemê îdia kir ku Tehranê li hember hêzên biyanî serkeftin bi dest xistiye û xwepêşandanên nerazibûnê bi dawî aniye. Ruhanî her wiha raportên hin rêxistinan bi tundî red kir ku pirtir ji 100 xwepêşander ji alî hêzên ewlekarî ve hatine kuştin. Her ji dema destpêkirina xwenîşandana li piraniya bajêrên Îranê li ser zêdebûna bihayê panzînê, rijêma Îranê bi hemû alavên berdest rêbrî xelkê sivîl dibit. Çi bi karînana tundûtîjiya zêde û kuştin û girtinê yan jî propagande dijî xwenîşanderan, çi bi diyarkirina wêraniya ji encama xwenîşandanan derkeftî yan jî belavkirina şewitandina Qur'ana pîroz heta pêkînana xwenîşandanên berfireh bo piştgiriya desthilatê. Serokê Îranê Hesen Ruhanî li daxuyaniyekê de bo televîzyona fermî ya dewletê got, Xwenîşandanên piştgiriya hikûmetê nîşan e li ser hêza gelê Îranê. Ruhanî serkeftin bi ser wekû gotî dijminên Îranê înat. Ev çalakiyên rijêmê piştî raporta rêxistiya Amnesty International hatî belavkirin ku tê de dibêjitin pitir ji 100 xwenîşanderan jiyana xwe ji dest daye lê hijmara durist reng e zortir bit. Li gorî jêderên bawerpêkirî ya bi destê me keftî li dema sê rojên borî bi kêmî ve 106 xwenîşander li 21 bajarên Îranê hatine kuştin. Bawerî heye hejmara durist zortir bît û ji ber nebûna înternetê gelek kes nikarin peyama kuştina xuştiviyên xwe bigehînin. Amnesty International her wisa da zanîn ku hêzên ewlehiya Îranê tundûtîjiyeka zêde dijî xwenîşanderan bi kar tîne. Wekû teqekirinê û stêrkvanên li ser avahiyên bilind û teqe li xwenîşanderan dikin û heta ku helîkopterîş hatîne bi kar înan bo kuştina xwenîşanderan û Îran xwedan dîrok e di vê biwarê de. Desthilatdariya Îranê dîrok heye li ser bikarînana hêzeka tund û kujek dijî daxwazkarên mafê xwe û dijî azadî û xwenîşanderan heye. Lê di vê gerê de û ji tirsa bi destxistina serkeftinê tundûtîjî zêdetir e û xizmeta înternetê nemaye da ku xwenîşanderan ji cîhanê cuda bikin. Komîsyona Mafên Mirovan ya Neteweyên Yekgirtî di beyannamekê de nerehetiya xwe li ser serederiya rijêma Îranê dijî xwenîşanderan diyar kir. Peyvdarê Komîsyonê Robert Colville dibêjitin zêdegaviyên Îranê pîvanê nêvnetewî bo ragirtina xwenîşandanan derbas kiriye. Bi giştî tête zanîn ku xwepêşandan li 40 bajaran yan pitir li seranserî Îranê tên kirin. Lê piştî birîna înternetê li direngî şeva şembiyê zor zehmet e bihê zanîn kanê çi çê dibe. Xwenîşander û piraniya xelkê Îranê dibêjin ne tenê pirsgirêk bihayê panzînê ye, lê tevaya biwarên jiyanê hatine astengkirin, çi ji pirsa aborî yan jî binemayên demokrasî û azadiyan. Û digel vê hemû çendê siyaseta desthilatdariya Îranê li Rojhilata Navîn û destêwerdana wê li çendîn welatan û piştgiriya wê bo komên çekdar û li kêleka wan pirsa wê ya navokî ku bandoreka xirab li ser aboriyê welatî kiriye. Xelkê Îranê bawer dikin ew qazancî ji samanên vî welatê dewlemend nabînin lê hemû bo zêdekirina bandora Îranê li Rojhilata Navîn dête xerickirin. Malperê The Intercept bi hevkariya rojnama New York Times 700 laperên belgehên nepeniyên dezgehên agehiyên Îranê aşkira kirin li ser rolê wê di qayîmkirina bandora Tehran li Rojhilata Navîn û Iraqê bi taybet. Rojnamevan James Risen ew ê raporta New York Times nivîsî di hevpeyvînekê de digel kanalê xwe re dibêjit. Ez bawer dikim ev belge zor girîng in ji dezgehên agahiyên Îranê derketine. Ev eşkerekirineke girîng e bo bandora Îranê li Iraqê. Îranê li dema 40 salên borî her tim berevanî ji siyaseta xwe ya navxweyî û derve dikit. Ew li ser belavkirina şoreşa Îranê hatiye avakirin û her tim dijminekê peyda dikit bo tepeserkirina xelkê xwe û weko behane bo siyaseta xwe. Rêberê Oliyê Îranê Elî Xameneî dijminên Îranê û ji wan Amerîka gunehbar kirin bi piştgiriya xwenîşanderan lê behsî hindê nekir çend xelkê Îranê li bin bandora giraniya aborî dinalitin. Lê li şîna hindê Xameneî ew bi çete û rêgir nav kirin. Xalid Fetah Dengê Amerîka. Û di çend rojên xwepêşandanên Îranê de hikûmet bi temamî înternetê li seranserî welat qut dike. Çavdêr dibêjin rewş vê carê ji hemû carên din xirabtir e. Di destpêka şeva şembiyê de înterneta 80 milyon rûniştvanên Îranê hat qutkirin. Ev wek bersivdana hikûmeta Îranê ye bo xwepêşanderan ku ji ber nirxê neftê yê buha derketin holê. Çavdêr dibêjin ev e berfirehtirîn qutkirina înternetê ye li Îranê. Kêmtir ji 10% ji rûniştvanan înternet heye. Berê, demê hikûmetê înternet qut dikir, xelkê rê didîtin ku înternetê peyda bikin. Lê niha çi rê nînin. Ev rêya înternet hatiye qutkirin ji her carekê di aloztir e. Gelek zehmet e rêyeka di bo xelkê peyda bikin. Li aliyê teknîkî ve ev tişta min nedîtiye. Tevahiya welat bê înternet e. Ev e cihê nerehetiyê ye. Înterneta Îranê di destê hikûmetê de ye. Ji bo vê yekê şiyana Tehran heye ku înterneta li seranserî welat qut bikin. Di heman demê de ew rê didin înternet li cihên wekû nexweşxaneyan kar bike. Nûnerê taybet ji bo Îranê li Washington Brian Hook dibêje Amerîka kar dike li ser alîkariya Îraniyan. We are also. Em jî hewl didin çareseriyek alternatîf bibînin ku xelk bikarin bi ser qutbûna înternetê de bi ser kevin ya ku rejêma Îranê ew qut kiriye. Em di wê bawerê de ne ev dê bibe alîkar bo hind kesan ku bikarin xwe bigihînin înternetê da ku bişên berdewam bibin li ser tomarên vîdyoyî yên taybet bi wan ve. Çavdêr didin zanîn ku birîna înternetê li Îranê renge bibe nimûneyek ji bo rejîmên din ku heman tişt bikin da ku rê nedin xwepêşanderan peywendiyê bi derve bikin. Li qada Tehrîr ya Iraqê de xwepêşandaran hevî û daxwazên xwe li ser dîwarekî dinexşînin û dinivîsin. Peyamnerê me Kawa Omer li Iraqê protestoyan li dijî hikûmeta Iraqê dişopîne û ev raporta taybet li ser wan amade kiriye. Noke li meydana Tehrîr bûye cihê azadîxwazan û ji hemî tex û çînên Bexda qest kenê û her êk bi rengekî daxwaza mafên xwe diketin. Dîwarê azadiyê ku dikevîte navenda meydana Tehrîr tanişt xaringeha Tirkî. Ev dîware bi hezaran kaxetan hatiye nexşandin. Her kesekî hîvî û umêdek hebîtin li ser kaxetekê nivêsîtin û bi dîwarî ve daliqînît. Belê ez dê nivêsim ya Xwedê welatê min baştir lê bihêtin. Dîwarê Azadiyê li destpêka xwepîşandanên Meydana Tehrîr hatiye vekirin ji layê çend xurtekan ku çalakvanên civakê sivîl in û bo wê çendê vekiriye ku xelk bizanît hîvî û umêdên xwepîşanderan çi ne û dijî yasayê nînin û bi tenê daxwaza mafên xwe yên rewa dikin. Her kesek hîviya xwe dinivîsit û bi rastî em boçûnên hemî kesa rêzê lê digrîn. Belê bi berdewam em genca agahdar dikin û dibêjîn nivîsînên hewa bila ser bûyerên noke bin û hewl bidin nivîsîna wan bibite namek û rastî ewan kesa bikîn ewên di desthilatê de ku eve boçûnên gencan e û nexşa riya durist e û ev kare wisa diyar bikin ku daxwazên me tê de xuya dikin. Her wisa zorbey ev hîvî û umêdên ji bal xwepîşanderan ve têne nivêsandin li ser dadperweriyê ye û welatparêziyê û nemana hikûmeta noke ya Iraqê û destêwerdana Îranê li ser evî welatî. Kawa Omer Dengê Emrîka, Meydana Tehrîr, Bexda. 25 ê meha 11 roja navnetewî ye ya nehiştina tund û tujiya dijî jinan. Endamên HDP'ê yên di Perlemanê Tirkiyê de ku piraniya wan jin in, kombûnek li dar xistin ji bo roniyê bixin ser tund û tujiya li dijî jinê li Tirkiyê ku gehiştiye asteka pir bilind. Tundiya ser jinê li her derê dinyayê wek pirsgirêkeka mezin derdikeve holê. Her sal 25 ê Mijdarê roja têkoşîna navnetewî ya dijî tundiya hemberî jinê tête pîrozkirin. Li ber vê rojê li Parlamena Tirkiyê di civîna Grûba Partiya Demokratîk ya Gelan HDP'ê de bes jin kom bûn. Hevseroka Giştî ya HDP'ê Pervîn Buldan di qisedana xwe de li ser pirsgirêkên jina re westiya. Buldan da diyarkirin ku li her derê dinê pirsgirêka jina heye lê li hin ciya jin wek pirsgirêk têne dîtin. Tirkiye jî ji van welatan yek welat e û jin di nav vê sîstemê de têne çewsandin. Di nav 19 mehan de li Tirkiyê 652 jin ji aliyê mêran ve hatine kuştin. Parlamentera HDP'ê ya Şirnaxê Nuran Îmîr li tundiya ser jinan sekinî û wiha got. 25ê Mijdarê roja têkoşîna li dijî tundiya tundiya li dijî jinê em weke Koma Jin ê HDP me îro komcivîna jin derbas kirin. Gelek saziyên cûr be cûr hem pêkhatên HDP'ê de heman demê jî Saziyên jin tevlîbûnê wan piştgiriyê wan çêbû. Li Tirkiyê rêxistinên jina pêşî nikarin li hemberî kuştina jinan bigirin. Ev rêxistinana da didin xuyakirin ku di vî warî de sîstema dewletê arîşeya herî mezin e. Rêvebera Platforma Debariyê ya Jina Funda Ekîn dema tundiya ser jinê disekine dibêje dewlet wek nêrîna zilaman hatiye sazkirin. Hikûmeta me bi şêwazekî zilam hatiye sazkirin û mafê jinê bi kar nayne. Tiştê ku dibêjin dijî wî kar dikin. Ji bo jina hîç qadek ve nekirine. Tundiya beramberî jinê bes bi gotinan nayê çareserkirin. Di zext û zorên ser jinan de dayik di asta herî bilind de ne. Ji nav dayikên aştiyê de Nezahat Yaşar dema ser tundiya jinê disekine, dibêje barekî giran di vî warî de jî dikeve ser milê mêran. Ser jina mêr her zeman her tim destdariya wan ser heye, zilmê dikin, tadê dikin, ji xwe re heq dibînin, wan bikujin, wan bi xizmet çîkin, yanî nerin cîkî, emrê wan de bin, yanî ev ya me hev me hev dîtiye hev. 25ê Mijdarê ji aliyê Netewê Yekbûyî ve di sala 1999an de wek roja têkoşîna navnetewî ya dijî tundiya hemberî jinê hate pejirandin. Sedema wî jî li Komara Domînîk di sala 1960an de jin rastî tundiyê hatibûn. Ev roj wek zayîna tundiya dijî jinê hate pejirandin. Eyûp Demîr, Dengê Amerîka, Enqere. Kurdên Amerîkî li bajarê Nashville ya eyaleta Tennessee de ji bo penaberên Kurdên ji Sûriyê alîkarî kom dikin. Bi hezaran Kurd ji ber operasyona leşkerî ya Tirkiye ji malên xwe derketin û çûne kampên penaberên ya Herêma Kurdistanê. Hevkara me Hetîn Mehmûd ev raport amade kiriye. Kurd li seranser cîhanê hejmareka mezin a harîkariyan ji bo penaberan xirve kirîne. Piştî hêrişên heyva boriyên Tirkiyê li ser bakurê rojhelatê Sûriyê, bi sedan hezaran Kurd derbeder bûn û bi hezarihan awarey Herêma Kurdistana Iraqê bûn. Çend gencên Kurdên bajêrê Nashville li wîlayeta Tennessee bindava mala xwe ya kiriye cihê xirvekirina harîkariyan ji bo wan penaberên kempa Berdereş li parêzgeha Duhokê de akincîne. Di vî xanî de ez û Nêçîr Zêbarî û Perwîn Nûmin û Şermîn Nûmin û Çiya Silêman kom bûyîn û me biryar da pêk ve biçine Washington DC da beşdariyê di xwînşadana Kurdan de bikeyn. Demê Serok Erdogan digel Serok Trump kom dibit. Ji ber ku pareyeke mezin hate xirvekirin, me biryar da heke em vî parey bi xirvekirina harîkariyan ve bimezêxîn û em bi wî parey harîkariya Kurdên Rojava bikeyn dê gelek baştir bit. Çunkî ew ji malê xwe yê direvîn û çi digel xwe nebiriye. Nêçîr Zêbarî gote peyamnêrê Dengê Amerîka Mêvan Hesenî, Kurd ji gelek welatan li seranserî cîhanê harîkariyan firê dikin. Ta nûke 570 kartonên ji pêdiviyên rojane yên hatine xirvekirin. Her wisa ji çend wîlayetên Amerîka bi xwe jî harîkariyan firê dikin. Wekî Teksas ku di wan wîlayete li Amerîka hejmareka zor a Kurdan lê dijîn. We've collected 570 boxes. Me 570 kartonên kom kirîn ji hemû welatên cîhanê hatîn Nerwêc, Kanada û nêzîkî 240 karton ji Teksas ji aliyê wê grûpê ve yê hatîn ew ê alîkariya me dikin. Me bi hezaran alavên pêdiviyên zarokan û 13,000 kêlwên keristên diyê kom kirîn. Kes ji wan xwebexşan bawer nedikir ku xirvekirina hindek harîkariyan dê bîte karekê wisayê mezin. Min bawer nedikir ku em dê hin harîkariya xirve bikeyn. Min divêt ji bo xwebexşkirin û pêşkêşkirina harîkariyan spasiya civaka Kurda û civaka Emrîkiya li Dallas û Nashville bikim. Bahra pitir ya Kurdên Amerîka yan malbatên wan, azarî û nexweşî û derbederbûn û jiyana di nav kempa de yên dîtîn. Lewma bo wan harîkarîkirina kesên pêdivî kareke dilê wa pê xweş dibît. Ez geleka keyfxweş im ez virike bişim xizmeta miletê xwe bikim û ez çi cara nerast im. Ez gelek şanazî bi xwe dikem wek ku Kurdekî Emrîkî harîkariya Kurdên welatî bikem. We're very proud of the Kurdish community as a whole. Em gelek şanaziyê bi civata Kurdan dibên bi giştî û Nashville bi taybetî. Hemiyan alîkariya me kir, ne tenê civata Kurdan. Ez gelek şanaziyê bi xwe dikim ku ez beşdarî karekî wisa bûm û alîkar bûm bo rêkxistina vê. Em gelek spasdar in bo van hemû xwebexşan û ewên alîkarî berfireh kirin. Me bawer nedikir ew ê wisa be. Li gorî gotina xwebexşan ev harîkariye dê bi du beşan hêne hinartin. All these items are gonna be shipped. Ev hemî tişte bi du beşan bo Herêma Kurdistana Iraqê dêne hinartin. Ji bo alîkarîkirina penaberan, em li bawerê ne bo dema sih rojan bigehin û bêne dabeşkirin. Her çende ku serma zivistanê ya dijwar dibît, lê dem pê diçît da ku harîkarî bigehne ber destê penaberan. Hatîn Berwarî, Dengê Amerîka. Piştî operasyona leşkerî ya Tirkiyê li Rojava, dibistan li bajarê Kobanê hatine girtin û 120,000 zarok ji xwendinê qut bûne. Tevî nearamiya di herêmê de, Desteya Perwerdeyê dibistanan dîsa vedikin. Piştî mehekê ji girtina dibistanên bajarê Kobanê di encama êrîşa dewleta Tirk li ser deverê, careke din dibistanên bajêr deriyê xwe ji bo xandevanan vedikin. Rêveberên dibistanan diyar dikin ku tevî metirsiya wan ji gefxwarina rojane ya dewleta Tirk li ser Kobanî lê wan xwest ku zarokan bê xwendin nehêlin. Lewra jî wan hewldanên xwe li ser dirêjahiya du hefteyan kirin ku dibistan careke din werin vekirin. Berî demekê êrişên Tirk li ser me hebûn. Me hîşt me yanî xwest em dibistanan bigirin ji bo ku em komkujiyeke meztir çênekin ji derheqê zarên ji derheqê gundiyan. Fe me dibistanên xwe girt. Girtibûn lê ema me niha vê dema dawî vekir. Her kes mamoste û şagirtên me li ser karê xwe ne û jiyan berdewam e. Bi şeklekî aramî tiştek tune ye. Em bi hêvî ne hemû malbatê me hene ku şagirtê wan a derketî derveyî herêmê warine malbatê xwe û Rojava ji ber ku tiştek tune ye cew aram e tiştek tune ye. Ji xwe dijmin jî yanî em bikin nekin dijmin e yanî ey deqê wê êrîş bike wê bike yanî ji ber vê yekê em bi hêvî ne jiyan berxwedan e. Çi şagirt û mamosteyê me hana ku çûyî em bi hêvî ne vegerine ser karê xwe û ji xwe berê dibistanê me jî vekirine, şagirtê me jî lê jiyan dikine, mamosteyê me jî lê jiyan dikin. Rêveberên dibistanan ê girêdayî Desteya Perwerdeyê ya Kantona Kobanê didin zanîn ku ji bilî astengiyên ku rû didin, ji kêmasiya alîkarî û dijwariya peydakirina pirtûkan ew di metirsiya rûdana şerekî de dijîn ku dibistan bên armanckirin û bingehên wê werin rûxandin ji bilî dûrketina zarokan ji xwendinê. Wahî 497 dibistana me hene, jî me 41 girtine, wê dinê ji tevayî vekirine. Ew 41 yan dibistanê hene girtî jî ser sînor in ji ber ku Ser sînorên eskerên Tirk, dewleta Tirk ê dagirker mermiyan dabîjine milet, dabîjine şagirtan, dabîjine mamostan demê destê ne ji bo wê me va girtine em nikarin wan dibistanê vekin. Piştî dagirkeriya dagirkirina ser herêma Girê Spî û Serê Kanê koçber jî hatine cem Kobanê. Şagirt text li ser dibistanan çêbûye, hejmarê şagirtan zêde bûye. Ji wê jî bangê me ji rêxistinên navnetewî taybet jî rêxistina UNICEF ya ku Parastina zarokan dike, perwerdekirina zarokan dike ku hêvî dikin ku bibin me re bibine alîkar ta ku em jî karibin va dextê û lêjînî hane ku şagirtê ku lace bûne û koçber bûne em wana bi cih bikin û perwerdeyê wan dewam bikin. Di nehî meha borî de dewleta Tirk û çekdarên opozisyona Sûriyeyê yên girêdayî wê êrîşa bajarê Girê Spî kirin. Di encam de bajar hat dagirkirin. Di heman demê de bajarê Kobanî hat topebarankirin. Di encam de tevahiya dibistanan hatin girtin û 120,000 zarok ji xwendinê bêpar man. Muttalî Dengê Amerîka, Kobanê. Tevî ku tevayiya cîhanê de 59 serokên dewletê jin e, li Amerîkayê de hin serokekî jin nehatiye hilbijartin. Di hilbijartina serokatiya 2016 de endama Partiya Demokrat Hillary Clinton li hember Donald Trump bi ser neketibû. Lê di hilbijartinê bê de hejmara berbijarên jinan ji bo serokatiyê bilindtir bûye. Hillary Clinton tekçûyîna xwe li hember Donald Trump di hilbijartina 2016 de dinirxîne û dibêje dijbertiya zayendî jî bi bandor bû di tekçûyîna wê de. Ji kevintirîn wêje û dîroka tomarkirî, tim dijî jinan sivkatî û hemî cureyên zordestiya regezî çêbûne. Lewra reftarên wiha ne tiştên nû ne. Tekîliya Trump bi jinan re nerenî ye, ku ji Clintonê re gotibû jinekî gênî yan jî dijî şeklê jinan tiştan xerab gotibû ku ev dijbertî û gotinên wî yên nebaş bû sedema tevlîbûna jinan di hilbijartina par de bo Kongresê. Gelekî jin pêş de hatin û bûn endam. Îsal jî hejmara jinên ku bûne endam bo hilbijartina serokatiya 2020 bilind bûye. Di nav wan namzetan de Senator Elizabeth Warren, Kamala Harris û Amy Klobuchar jî hene. Hemû jî li pêşberî zayenda xwe rû bi rû astengî tên. Li Amerîkayê karakterekî heye ji bo serokatiyê û ew jî mêr e. Em rêbertiyê bi taybet ji serokatiyê bi şêwazekî tenê difikirin û jin di nava vê şêwazê de hîn tune ne. Bi taybet endamên Partiya Demokrat dibin qurbaniya dijberiya jinan ku ew li hemberê mêran de lawaz xuya dibin. Ew jî nerînê di derbarî Partiya Demokrat in. Dema ku tu bixwaze tu bi ser keve, divê ku tu li dijî ew rêbazê ku di nav civatê de hatine kirin xebatê bike. Piştî tekçûyîna Clinton niha gotinek heye gelo endamekî mêr baştir be ji bo serkeftina Demokratan de. Lê endamên jin ji Partiya Demokrat gotinên wek ku ev ne demê wan e qebûl nakin. Dema pitir jin di karê bihêz de cih bigire ew pêşveçûn e, ew ne asan e. Lê mirov berê xwe nede nikare tiştek dest bixe. Berbijarekî din, cigirê serokê berê Joe Biden di demekî nêze rexne li ser Elizabeth Warren kir ku ev gelekî bihêrs e. Warren jê re bersiv da û got, Rast e ez bihêrs im û ez sedema wê jî dizanim. Endamên jin li dijî gotinên nebaş derdikevin û dixwazin wan bişikînin. Niha çavê her kesî vebûye û jin êdî dipirsin gelo ev gotinana li ser endamên mêr jî tên gotin yan na û ev jî baş e ji bo me. Hilbijartinên dawî diyar dike ku piştgiriyekî mezin heye bo endamên jin yên Demokrat û rapirsî jî eşkere dike Trump piştgiriya jinan vernagire. Xuya dike ku jin di hilbijartina 2020 de wê rolekî girîng bileyîzin ku bikaribin astengiyan bişkînin û bibin serok. Li welatê Nîjerya piraniya filîmên wan bûne bi zimanê îngilîzî. Lê Akademiya Xelatên Filîman ya Emrîkî bo filîmên navnetewî bi vê yekê nerazî ne. Ew dibêjin divê filîmên Nîjerî bi zimanê wan be. Lê li aliyekê din akterên Nîjerî dibêjin ku filîmên tenê bi zimanê wan bala xelkê nakişînin. Fîlmçêkerê Nollywoodê Desmond Utumwen bi armanca girtina xelata Oscarê fîlmek bi zimanek zikmakî ya Nîjeryayê çêkiriye. Ew bi rastî fîlmek bi zimanê Hausa ne. Lewra ew fîlme fîlmanê zimanî ye, ne îngilîzî ye û min çend fîlm bi îngilîzî çêkirin lê ev e fîlmê min yê yekê ye bi zimanê Hausa. Piraniya fîlmçêkerên Nîjeryayî fîlmên bi zimanê îngilîzî çêdikin da ku di asta gerdûnî de bigihîjin pirtir temaşevanan û her wiha di hundirê Nîjeryayê jî ku koloniya Brîtanya ya berê ye û îngilîzî zimanê fermî ye. Li Nîjeryayê heke ez fîlmekî tevahî bi zimanekî çêkim, ew ê fîlmê min tenê bibe fîlmekî herêmî. Sedema wê jî ew e ku bala temaşevanan yên ku li herêmên din yên welat dê nekişîne. Lê piştî ku xelatên Oscarê serîlêdana fîlma yekem ya Nîjeryayê bo beşa fîlmên navneteweyî yên dirêj ji ber ku piraniya axaftinan bi îngilîzî ye red kir, dibe ku ev biguhere. Tenê 11 deqîqeyên fîlmê Nîjeryayê Lionheart yekem fîlma Nollywoodê ya Netflixê bi zimanê zikmakî Igboyê bû. Li gor qeydên Oscarê zêdetirî nîvê fîlmê divê bi zimanek bilî îngilîzî be da ku bo vê xelata taybetî rewa be. Eger hûn li wêneyên mezintir binêrin, hûn bibînin ku ev serkeftinek e. Cara yekem beşdarbûnek bi dest xist. Ev tê wateyê ku divê pîşesaziya fîlmê ya Nêcîryayê helwêsta xwe ji nû ve ava bike. Her wiha divê ew kesên fîlmê çêdikin dil û mejiyê xwe derbarê rêkên pêşkêşkirina çîrokên xwe de biguherînin. Komîteya Hilbijartinê ya Oscarê dibêje ku redkirin divê fîlmçêkerên Nollywoodê teşwîq bike da ku bi 500 zimanên zikmakî pirtir fîlman çêbikin. Lê qanekirin bo zivirandina ji îngilîzî ku zimanê welat bi hevûdu û bi cîhanê ve girê dide ew ê bibe pirsgirêk û ji bo hinek fîlmçêkeran zimanê karanînê ne girîng e. Eger kesek li oda wan î ya rûniştinê rûnê, biryarê bide dibê ku filmê min li kû de be û bi çi rengî be yan jî çi xelat layiqî wê ye. Ew pirsgirêka wan e. Min karê xwe kir, min hunermendê hundirê xwe xurttir kir. Dema ku fîlmek Nîjerî hatiye redkirin û ew ê nikaribe xelata Oscarê bigire, piştgirtina Netflixê ji xwe li ser Nollywood û tiştên ku fîlmçêkerên Nîjerî ew ê pêşerojê de çêbikin balkişandinek pêk aniye. Îsal di merasîmekê li Londonê de du rojnamevanan xelata Magnitsky ya mafê mirovan wergirtin. Yek xelatkirin rojnamevanê Ukraynî Oleg Sentsov e ku ji ber raportên xwe li ser Qirimê li Rûsyayê de hatibû girtin. Ya din jî Cemal Kaşokçî ye ku ji aliyê Erebistana Saûdî hatibû kuştin. Di hûrbûnî di vê raportê de ye. Rojnamevanê Ukraynî Oleg Sentsov xelatê mafê mirovan yê sala 2018 wergirt. Piştî ku demekê dirêj di girtîgehê de mabû, meha Îlûna borî serbest hat berdan. Ahenga rêzgirtina xelatdayînê li bajarê London pêk hat. Dema 2014 Rûsyayê dest bi ser nîvgirava Qirmê de girtibû, Sentsov raport weşandibûn. Ew bi tawana weneyî ya têkeliya bi terorê ve hatibû girtin. Xanim Meghan McCain, keça sînatorê Amerîkî yê koçkirî, xelat pêşkêş kir. Ew hatiye eşkencedan, 20 salan hatiye hikûmkirin û girtin. Ew şandiye Sîbîrya. Ew hinartiye cemsera bakur. Derdê wî heye, ew bû demekê gelek dirêj hatiye zîndankirin. Ev e tiştên kêm in yê ku ez ji zalamê bi neheq hatiye zîndankirin. Yên ku ew girtibû dixwest wî bişkênin. Lê ew niha ji her wextekî bihêztir e. Ew kes jî Oleg Sentsov e. Dema Oleg bû dengê Amerîka axift, wî banga serbestberdana bi sedan girtiyên din kir ku niha li Ukrayna girtî ne. Niha nêzîkî sed kes ji xelkê me li Rûsyê girtî ne, piraniya wan ji Teterên Krîmya ne. Her wisa zêdeyî 200 kesan li herêma Donbas ya cudaxwazan ya li jêr kontrola Rûsya di girtîgeha de ne. Divê hemî girtî bêne berdan ji ber ku ew bi şêwekî neqanûnî hatine girtin û bûne rehîne di destê Kremlinê de. Zordariya Çînê li hember Îgorên Misilman zêde dibe. Tê gotin ku zêdetirî yek milyon kes di ordugayên zoremiliyê de li herêma Xinjiang dest bi ser in. Gulçêra Xoce, nûçegihana Radyoya Asya Azad ku hevpara Dengê Amerîka ye, xelata Magnitsky ya Mafên Mirovan ya 2019 stand. Ji ber eşkerekirina zordariyên Çînê li dij Îgorên Misilman. Bêdengiya cîhanê bûye piştvanî ku Çîn kampên bi zorê topî serevkirinê zêde bike û bi milyonan kesan tê de top bikin û yên li derve jî êşê dikişînin û li jêr çavdêriya herî dijwar ya polîsên dewletê de ne. Xelata Magnitsky hat binavkirin piştî ku parêzvan Sergey Magnitsky rastî lêdan û eşkencê hatî ji aliyê zêrevanên Rûs ve di girtîgehê de. Heta ku jiyana xwe ji dest dayî berî deh salan piştî ku wî dosya gendeliyê ya baş nedanê bi bihayê 203 milyon dolaran eşkere kiribû. Her wiha dengvedana kuştina rojnamevan Cemal Xaşiqçî di merasîma xelatdayînê de hebû. Yê ku sala 2018 ji aliyê Konsulxaneya Erebistana Siûdî ve li Stenbolê hatibû girtin û paşî hatibû parçe parçe kirin. Dezgira Xaşiqçî amade bû bi wergirtina xelatê. I feel that Sergey Magnitsky and Cemal's Ez hest dikim niha riha Sergey Magnitsky û ya Cemalî di gel me de ye li vê derê. Ew li gel me digirinijin. Her çende ku wan Cemal ji vê cîhanê bir û ji me stand, lê em ê xebata xwe berdewam bikîn û nirxên wan biparêzîn. and keep his values alive. Ji bo berdewamiya vê xebatê, Bill Browder, wekîlê berê yê Magnitsky dest bi kempêna bi navê Yasaya Mafdar ya Magnitsky kiribû. Ew dixwaze li hemû cîhanê bihê erêkirin ya ku taybet e bi sansûrkirin û binpêkirina mafên mirovan, bi rêya ronahî xistina ser wan qurbaniyên ku li dij binpêkirin û zêdegaviyan rawestane, bi hêviya xelatê Magnitsky bibe sedem ku dawî li çanda lêborîn û nesizadana kesên tawankar bihê. Temaşevanên hêja di vê raportê em hatin dawiya bernameya vê hefteyê heta bernamekê din bimînin di xêr û xweşiyê de. Her şad bin.